Demsala çinîna mengan e yan wekû bi kakî tê naskirin ku li hin gundên navçeya Şêrewa ya Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê têne çandin û guhdan pê tê kirin. Hevdemê ku demsala zeytûnan e li hin gundên navçeya Şêrewa cotkar berhemê mengan diçinin û berhev dikin. Da ku di embaran de kom bikin. Cotkarekî Kurd ji gundê Kurzêlê da zanîn ku di meha cotmehê de naxasim di dawiya mehê de dest bi çinînê tê kirin ku demeke baş di embaran de tê komkirin da ku di mehên bê de li bazaran were firotin. Berhemê manga li her yek ji gundên Kurzêlê, Basûtê, Êndarê, Xezewiyê, Bircê, Celemê û hin gundên din li Efrînê têne çandin. Rêjeya daran li herêmê bi giştî 50,000 dar derbas kiriye. Li gundê Kurzêlê û deşta wê 20,000 dar hene. Îsal yek kîlo li bazarên Efrînê bi çar heta şeş lêreyên Tirkî ku ji yek û nîv ta du dolarên Emerîkî ye tê firotin. Cotkarê Kurd da zanîn ku ew îsal bi hêvî ne ku berhemeke baş bi dest bixin. Da ku têçûna xizmeta wê wekû avdan, vedan û reşandina semad û dermên derxîne. Herêma Efrînê bi dar û berên xwe navdar e. Bi dehan corên fêkî û keskayî tê de hene. Ji bilî bazirganiya sînordarkirî, çandinî jêdera herî sereke ji Kurdên Efrînê re ye.